Doh nûçeyeke me hebû li ser birina zarokekî li Rojavayê Kurdistanê malbata wî gotibû ku ew ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye birin, hatiye revandin. Nûçeyeke lezgîn heye niha. Malbata wî foto suretek ji me re şandiye ku kurê wan li wan hatiye vegerandin. Ew ji gundê Siyahiyê mezin bûye. Ka ew derhêner nîşan bidin. Navê wî Salar Xelîfe ye. Hûn dibînin zarok niha li mala xwe ye. Ev jî fotografî wê duyemîn e. Xelkê Tirbe Spiyê ye. Do me bela, raportek belav kiribû ku ew ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatibû birin. Malbata wî got hatiye revandin. Îro kurê wan vegerandine. Salar Xelîfe. Belê. Ev bû tiştekî baş bûye. Xweş e. Binê nûçeyên vî rengî, xeberên vî rengî baş in. Berpirsên ciwanên şoreşger yan jî ciwanên şoreşger bi xwe ku niha li me guhdarî dikin, ew zarokên ku we birine, zehmet nebe ji kerema xwe re vegerine cem malbatên wan weke vê nûçeyê. Bira her roj em nûçeyên wiha baş bidin ji ber ku heta niha jî gelek Zarok çi keç dibin çi kur dibin li cem ciwanên şoreşger in malbatên wan dibêjin rojane ji me re nûçeyên bi vî awayî tên lê haye we jê hebe zehmet nebe zarokên wan bigihînin malbatên wan ne serê xwe biêşînin ne jî serê rêveberiya xweser biêşînin îmajeke baş bidin Rojavayê Kurdistanê wan zarokan li malbatan vegerînin ji kerema xwe.